Êvar baş bînerên hêja û xoş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoş halîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina barnameya wê rojane êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev barname rojane tête pêşkêşkirin di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kam rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta û diktor Bayîz Omer, mamostayê zankoyê û zimanzan. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê dê li ser arîşên zimanê kurdî bîtin. Em dê çawa bîne xwedan zimanekê standard yan jî dê bêjîn boçî heta vê gavê em nebûyne xwedanê zimanekê standard. Arîşe hinda mezin e ku em negehînê êk ev her du zaravên em bêjîn Badînî û Soranî yan jî heger çêbû zararmend êk dê layenek dê bîte zararmend layenekê dî dê bîte mifadar. Kî viya ba ev kare kiriba? Rolê ragihandinê viya ba çi ba di vî biya vî de? Rolê kertê perwerdê viya bîtin çi bîtin di vî biya vî de ku zimanê kete êk zimanekê standartê kurdî durist biketin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va anehiya Xwedê ev rûke dê digel diktorê zor berêz hêne gengeşekirin, hînên hêja jî şên bi reya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebî dihête gengeşekirin. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Zor supas, ez jî supasiya hewe dikim ku hewe ez daxwaz kirîme vêrê de. Çekê gengeşê li ser babetekê giring bikin. Zor zor spas. Îşala hemî me bigehin ku yê giring e. Doktor em dê li destpêkê behsê wê çendê keyn. Nebûna zimanekê standard arîşe bo zimanê kurdî peyda kirîne yan jî eva vê gavê çêd bîtin hema ew bê arîşe ye? Spas rastî her miletek yê hêşta negehiştiye armancê xwe yê dumahikê, ziman bo wî gelekê giring e. Wextê zimanekê ê girtî nebît, wê gavê arîşe gelek çêdibin. Arîşe çunku tu her tiştekî bi zimanî werdigirî. Eger eger polîtîk e yan yan siyaset e, eger têgehiştin e, eger zanist in, eger zanistê edebî ne, yê yê wêjeyî ne, heta domahîkê her tiştekê bî di dinyayê de tu bi rêka zimanî werdigirî. Eger ev ziman e êk nebît yan Ji wekî dibêjin jêyatiya cuda hebît, li her cihekî jêyatî bo cihekî bît, dê dê arîşa peyda ket di wergirtina van zanistan de. Wextê arişe di van wergirtina van zanistan de çêbû, dê dê boçûnê dijêk cuda çêbin, wê gavê dê dê kar karîgeriyê li ser hemî tişta ket. Zimanê me yê kurdî em çên bêjîn her ji kevin de ji ber cografiya miletê me em çên bêjîn yê jêk dabirî bû. Bes ew cudahiya heta vê gavê jî heye cudahiyeka wisa nîne ku mirov bêjît ev e bi çi renga nagehte êk. Pêçewaney hindê ye. Ew cudahiya hey, cudahiyeka bahrapitir cudahiyeka ya ya têrma ye ya morf çi dibêjinê zarawa ye. Zarawe êkkirin gelek efsanahî ye. Bes çi pê divêt? Hema em bêjîn me divêt bibîne êk ziman an êk zimanî bi xwe çêkên hema em çên sobahî zarawê di xwe bikeyne êk. Zarawe êk kirin bo bo miletekî bi zehmet in ew miletê gelek gelek diyalekt nebin gelek lehce nebin. Çunku zanistê dinyayê hindê berfireh in pêdivî bi jimareka zora zarawayê te hîn yanî têrma hîn mustelehatayê te hîn. Wextê te gelek diyalekt hebin û di nav diyalekta de gelek diyalektê biçîktir hebin û devok hebin ev e hemî mifa ne, fayde ne bo bo çêkirina wî zimanê standard. Ew ew zimanê standard dê gelekî bi sanahî çêbî, bi taybetî ji layê têrma ve. Wextê têrin bone êk, wextê mustelehat bone êk, dê tê gehiştin çêbît. Ez û tu wextê behsê babetekî bikeyn, em wextê navê wî tiştî dibêjîn. Navê wî babetî dibêjin em dê tê ku digihîn. Vêca ez rêzmana kirmanciya serî yan badînî bêjim, tu bi kirmanciya xarê bêjî, êk bi lorî bêjît, êk bi hewramî bêjît. Muhîm em ê behsê tiştekî dikin, em hemî êk nav dibêjîne wî tiştî û ew tişt jî li def me hemiya êk tişt e, ne du tişt in. Kewate em dê tê gehîn. Wextê em tê gehiştîn, dê ti rêzmana êk û du jî gehîn. Rêz wek wextê em ti rêzmana êk û du gehiştîn dê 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 sanahî be rêzmana yê beramber dê li ber mirovî bi sanahî kevît. Wextê bi sanahî ket wê gavê wext wext bo mirovî çareser diket. Wext tiştê bi sanahî hilbijirît yan yan em çên bêjîn wext tiştê tiştê miletî divêt bahrapitiş xelkî divêt ewî qebîl ket. Wî haletî hemiya ew e Yan ew çît. Ez ê nimûnekê bo te înim. Eger em berê xwe bideyne berî serhildanê û piştî ser vê gavê. Vê gavê em pitir kirmanciya serî û kirmanciya xarê soranî û badînî pitir tê ku didgehîn an bi an hîngê. Em vê gavê gelek pitir tê ku didgehîn. Ya ji wê ya ji wê xweştir berê xwe bidê vê gavê gelek xelkê hey hema dê hind bînî wekî wekî dibêjin mewce qulipand lehca dî axift wekî wa û bi lehca dî axift kêşe. Û bê kêşe û bê muşkîle. Eve berîkê nebû. Eve vê gavê çêbû piştî piştî aşnabûn peyda bûy gelek wextê aşnabûn peyda bûy. Em şaraza bûyn ser diyalektê tê ku du. Wextê em şaraza bûyn vê gavê eger tu berê xwe bideyê meselen kirmanciya xarê de. Kirmanciya xarê de haleteke rêzimaniyê bi zehmetê heye gelek. Ew jî wextê cihnavêt li kaw in, em bijîne cihnavêt li kaw evêt im ti îman taniyan. Birdim birdit meselen dê bêjî helim girtiba berê xwe bide eve piçekê ne ya sanahî ye bo me. Vija ji vê bi zehmettir ya wextê wextê dibîte bi ker nediyar em bijîne mebnî li mecûl bi erebî yanî wextê dibijî kujira de kujirê bînra de bînrê berê xwe bide vê gavê heta wê di kirmanciya xarê jî vê vî tek vê teknîkê bi kar nayînin. Ew jî dibêj hate hate dîtin, hate birdin. Hate kuştin. Hate kuştin. Bo çî bo çî wê dibêjît? Çunku ê berê xwe detê ew sanahîtir e. Bahrapitir. Û nefsî menayê ye. Bahrapitir xelk tê digehît nefsî menayê evadî bo gotinê bo me zehmet e. Îhtîmal e bo we gelek bi sanahî ye. Bes bo me gelek bi zehmet e. Em neşên bêjîn. Bes ew çêtiya me bêjît. Bo çi ew çêtiya me bêjît? Çunku ew jî yasayeke rêzimaniyê li pişt hey. Êka wekî wê lehca wî jî daye hey. Diyalekta wî daye hey. Eva dibêjît be be kuştin de yan be xwardin de yan be awakirdin de wekî yasaya rêzimaniyê wekî vê ye. Ji ber hindê bo wî geleka sanahî ye. Zor e. Ziman hosa zimanê girtî peyda dibît. Kewate arîşa zimanê me li kîrê ye? Arîşa zimanê me bes li zarawa ye, bes li mustalahat ye. Eger me zarawe kirine êkî, zarawêt hemî biwar e, hemî biwarê jiyan e. Her tiştekî dinyayê de me êk nav bo hebît, ne çar nav bo hebin. Wê gavê me çi mişkîle nabît. Zor çal. Doktor, tê te gotin, yanî bîtin ser astê nîvdewletî jî de ev pisyare bête kirin. Yanî em ê bêjîn em dê dewletekê ragihînîn, em bibîne dewlet. Baş e dê pisyare li te hête kirin. Zimanê te yê standard kî ye, tu dê bi çi axivî, tu dê bi çi hêye nav mehfelê dewlî de û heta dîmayê. Gelek cara jî ji hindek em bêjîn rewşenbîr û nivîsera me guh lê we dibîjtin, heger em bûyîne dewlet dê wî haletî me bi xwe zimanekê standard hebîtin. Çendî pêgehê kurdî lawaz ket, heker hat û çenku vê gavê giftûgû gelek li ser hindê ye, dewletbûn hebît. Heker dewletbûn çêbît bêyî zimanekê standard û viya me çend kar bû kiriba berî dewletbûn çêbîtin. Rastî zimanê standard bo berî dewletbûnê gelek giring e. Heku tu bûye Ne piştî hingî em li xwe bigerîn Heku tu bûye dewlet, heku xelkî tu niyasî, vê gavê gelek dewletê tên çêdibît meselen du yan sê yan heta çar zimanê resmî jî yê tên. Yê ku yê ku pê tête xwendin û nivîsîn pê tête kirin nav dewletê de. Û çi arîşe nîn. Eve eve wextê bo dewlet em pêdivî bi hindê nabîn bes vê gavê em pêdivî bi hindê ne em tê ku du bigehîn. Em pêdivî hindê ne em gehîne êk şîna jêk dîr kevîn. Em pêdivî hindê ne em em şîna dijminê xwe zîtir bigehîn em di birayê xwe zîtir bigehîn. Eve geleka girîng e. Yanî heta vê gavê dibîtin gelek cara cenabê te behsê hindê kir em id birayê xwe zîtir bigehîn berî dijminê xwe û camêrek dihête def min û te heker me bi soranî gel wî axif belku wê rexme vedê biştî evî çend zî devê xwe xar kir. Bes heker tu bi erebî biaxivî yan her zimanekî dibijin eve yê şareza ye eve yê têgeştî û yê xandî baş e çi guneh e heker ez bi soranî axiftim yan çiş min kêm bû heker ez bi soranî axiftim. Ave mişkîla me li vêrê ye. Yanî em bihayêt bihayêt netewî nadanîne beramber hemî tiştê dî. Ji ber hindê em vê vê ev çende tê te kirin. Eger em bihayê netewî bidayîne beramber berî hemî tiştê dî helbet em dê em dê wextê em diyalektekê gulê dibîn ne bes em dê pê axivîn em dê gelek bi xweşî jî guhê xwe deynê çunku em dê faydeyekî jê kên. Tu axiftineka hê dibêjî çend tu zimanekî bizanî her wekî tu tu bûye kesekê dî kesekê dî li te zêde bûy. Baş e heger tu ew zimanê dî ew ê bizanî diyalekteka zimanê te bi xwe bît. Baş e tu yanî tu dê çend şaraza bît nav yan tu dê çend melevan bît nav miletê xwe bi xwe de. Û ev e çenda giring e bo vê qonaxê û bo qonaxa berî vê gavê û bo qonaxa piştî vê gavê ya me. Eve, eve ya, eve divêt em vê bidanîne pêşiyê. Evê dê çawa danîne pêşiyê divêt em, em bi hesteka neteweyî berê xwe bideynê de em bişîn vî, vî karî bikeyn. Eve wê çendê nagehînît ku wextê ez bi kêrmanciya xarê baxivim an bi lorî baxivim an bi haramî baxivim eve min, min lehca xwe paş êxist. Hindek wisa tê digen û wisa hizir dikin bijin babo dê ma ma manê em jî me jî axiftineka heyî ma tu ji xwe nagirî pê baxivî. Mesele ne ew e. Mesele ew e çend ez gel wî aşnatir bim bît ew jî eger heta eger nevêt jî ew ê beramberî min bît ew jî xwe aşna ket digel min. Yanî me hindek birader hebûn ez li zankoyê bûm ez li Silêmaniyê bûm. Min hindî bi kirmanciya xarê ditaxift hindî tatê neçiya bi badînî baxivî gelek cara da bişem azbanî azbanî yanî yanî diviya yanî min divêt ez tiştekî bêjim. Ez min divêt ez tiştekî bêjim. Her baş e. Her baş e. Ev e jî baş e. Bes eger em bêyne layenê zanistî Erê, zimanê ê girtî di hosa çêbît, di hosa çêbît bes wextekê gelek dirêj pê divêt. Û zor normal e jî ev wexte biçî çimku ev e ziman e, ne ev e çareserkirina nexweşekê ye. Bizabit. Bes, bes tiştekê dî hey, eger em pirêkê di zanistî bi kar bînîn, em dê şîn wî wextî gelek gelek kêmtir lêkeyn û encamê di baştir dest xwe veînîn. Çawa? Ziman teb'an vê gavê zanistê zimanî yê kiriye sê ast yan sê lêvilê serekî. Lêvilê denga û lêvilê peyva û lêvilê rêzimanê. Yan yan astê denga, astê peyva, astê rêzimanê. Eger em bes va her sê asta de şûr keyn, an em êkê êkî wergirîn, em carê bes di astê denga de şûr keyn. Em arîşa xwe ya denga hel keyn. Dengê di zimanê kurdî destnîşan bikeyn, me çend deng hene? Nuke eger tu bijî profesorekê kurdî çend deng hene dibijte te ha bi xwedê ve pisyareka geleka bi zehmet e. Boçî? Çunku heta vê gavê me biryar nedaye dengê me kîjk bin. Ev xwe dengê di zimanekî de têne bi kar înan gelek pitir in ji wan dengê biha heye yan ew dengê têne nivêsîn. Dengê di zimanê îngilîzî dibî pênc cara yan sê cara hindî wan dengan ew ê têne nivêsîn. Bes biryara day ev denge bêne nivêsîn û xilas. Eva denga biha hebît. Ev dengê dî biha nîne, gotinê de têne gotin bes naêne nivêsîn. Me hêşta ew biryar nedaye. Eva arîşa kilvêrê. Arîşa piştî wê em kîj tîpa binivîsîn. Heta no ke. Wez'ê ramyarî û yê siyasî yê miletê Kurd welê kir bo me bi çar rengê tîpa dinivîsîn. Me bi tîpê slavî dinivîsîn, me bi tîpê latînî dinivîsîn, me bi tîpê ev noke em bijîne erebî yan aramî dinivîsîn û me bi tîpê ermenî jî dinivîsîn. Berî noke. Noke xoşbextane duê cê vebûyn. Slavî nema, piştî Yeketiya Sovyetê nemayî ew jî neman. Ermenî jî nemaye, vê gavê bes tîpet latînî û erebî yê mayîn, ev ê aramî. Baş e em çên gelek însan hayî vê çareser keyn. Zor e. Û çareseriyeka zanistî. Zor e. Ne hema am keyfa min am keyfa te. Em dihîne ser wê ya babetek gelek giring e lê de em va peywendî wergirîn birader ser hêlê ne. Kak Abdullah êvar baş. Elo êvar baştir e xweş Ser çavê min kerem ke bira. Belê xwe te namê vanê ez kem û xwe te werê abot ke. Zor zor supas kak Abdullah. Belê min vêra pirsiyarek heye. Fermo. Belê sebaret alî şen zimanî vêre min hindê zimanekî Fransî zanî tem standerê cîhanî her kêm e. Ez li vêre pirsiyar ew e em çi dikin heta em bijîn peyvê erebî nav peyvê kurdî de pavê negerê. Bû nimûne reqemê te am bijîn ca şar'ê. Ev hemî peyvê erebî têkelî peyvê kurdî kin. Em çi dikin heta em bijîn kurdî resen û kar bîrin. Belê. Zor zor supas bû peywendiya te. Me peywendiyeke diye? Belê. Bîtin eve ji pisyarên me bû me diye em berî pê em bijîn piştî demekê dî tewerê duwê bernameyê bigihîne cenabê te lê ne bi tenê peyvên erebî di nava zimanê kurdî de hene belku gelekên dijî yanî ma kî zanîn ka kî dê bêjte min ku meselen paysikil kelîmeka erebî ye yan televizyon kelîmeka erebî ye û heta dîmayê bi dehaniyên wekî wan e. Heger me gotî em ê nav beyn, em dê va peyva dê di nav beyn û xilas em dê me çi bedîl heye yan jî arîşe ew e ku di nav de bin yan jî arîşe hind mezin nîne. Eger em behsê çareserkirina vê arîşê bikin, ew xwe arîşe ye rastî. Arîşe arîşe ye heta radeyekî, ne hemî arîşe ye. Çawa? Cara êkê em divêt kar bikin peyvêt xwe ewêt me heyn û bi rastî Kurd bît ji gelek miletê dinyayê zengîntir e bo peyva. Bi taybetî di hindek biwara de yanî tu çê bêjî çi miletê dinyayê jî nagehne me bo peyva. Meselen biwarê gilogîya û tebîetî yan xuristî. Û biyavê xudankirina terş û tewalî û navê ev tiştê girêdayî bi terş û tewalî ve û çandinê ve. Di van biwara de çunku miletê me miletekê yê yê wekî dibêjin mero malat xudanker bû. Cotyarî bû. Û yê cotyarî bû. Ji ber hindê û ji ber ku siruştê me siruştê me çiyayê tê de, deşta tê de, rîbarê tê de. Hemî hemî tiştê tu wekî dibêjin siruştî yê li def me heyn, ji ber hindê me nav bo hemî tiştayê hey, ne bes nav. Me nav yê bo hey xweş roja xasan giyanewer, xweş roja Xwedê ded heta dimirît. Nav bo têne guhartin. Belê belê tête guhartin. Tête guhartin. Eve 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 zengînî ye. Erê me ev tişte hemî komkirîne. Em şarezayî ne. Ez dibêjim heta çend salekê dî ev hindek pîremêrên me jî eger bimirin, ew ew zengîniya me, Kûraniya nava. ew ew xirt dê digel wane çî te binaxêve. Çunku heta no ke hêşta me çi nekiriye, heta no ke me ferhengeka ê girtî bi xwe çênekiriye. Heta no ke çend kesekê Xemxor, yê ne ne zimanzan jî, bahra pitir ne zimanzan jî bûn, heşt zimanî dikirin, ferhengê çêkirîn û hindek tiştê kom kirîn, li dîv şiyana xwe, dîv dîv delîva xwe û li dîv zanîna xwe. Çend baş e, çend xirab e, teb'en şolekê gelek baş e. Çunku me çi nîne, li ber wê çi neyê, şolekê gelek baş e. Bes ev e. Belge ye yan ev e delîlê hindê ye ku em hema şol nekin? Nexêr. Ew şolê hatiye kirin ev e binyatekê bo me danayî, şola me ev sanahiyeyê xistî. Em çiyên eva bînîn, lêk deyn, ew şolê tatîne kirin û bikeyne binyat bo şolekê, bo dezgehekê mezin bo çêkirina ferhengeka kurdî ya êkgirtî. Zor can. Eger ferhenga Kurdî ya Yekgirtî me çêkir, em dê şarazayê hemî peyvê di zimanê xwe bîn. Hindek peyvê di zimanê me bo evro dest den em kar dibînîn, em dê şaraza bîn û dê bikarînîn. Hindek peyvên me yê dimirîn, em dê şên keyne ber teknolojiya evroke. Gelek tişt e yê teknolojiyê de heyî wekî çand kiryareka çandinê bû ku evro nemaye. Wekî yek in. Bes ev e pirengê wekî dibêjin yê yê reqemî ye yê jimareyî ye û ev e ev e rêka çandinê bû. Di vî navî de nîne ser vî. Ev e hel bû. Ma ereba çi kiriye? Ereba ev zimane ji kî ve îne? Ereba hu kire. Rabûn çûn ereba me me ev zengîniye ereba çi nebû? Ereba biyabaneka hey yan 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 berriyeka hey û hindek xîvetê hey û hêştira hey. Û esman û xilas. Ji va ne bi xwe peyv derêxistin. Baş e tu ji va çiloçiya û ji va gilogiya û ji va rîbara û ji va êdiya tu neşî bi xwe peyva bi derbêxî. Ne hema hema dengê rîbara dê peyva de deme. Bes me şûr nekiriye. Zor can. Doktor em dê vê peywendiyê jî wergirin kak Mihemed ji mêj e ser hêlê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed fermû. Alo. Fermû êvar baş kak Mihemed. Belê. Fermû kak Mihemed. Hala baş in. Serçavê me. Mamostayê berêz dikim. Zor supas. Belê. Min pirsiyarek heye. Zehmet nebêt li wekû nahiye kelekçî ziman zimanê keltûr û cewaz neba yanî ewe ye cewaz e. Terbiye wekû tifirkê terbiye le ber derej zimanê standardê xwe dixînin. Belam le kelekçî yanî terbiye wekû xwe zanin esas e. Ez tu bî zimanê kirmancî diseqînî sepanî ewe ne arêşe ziman dirust diket. Her wisa ewe ne dîrbîn û arêşeyên bo standardê standardê zimanê kurdî arêşe dirust nabit. Yanî ziman tu bi xwe zanî li nexê kelekçî û dewrûberî ziman ne kirmancî esas e. Û tu bî terbiye Zimanê kirmancî bisepînî lê yek seretayî û digel aileyê xwe digel biçîkê xwe de mala ziman digorît. Aya biçîk mişkile dirust nabe mamosta berêz aya eve arêşte zimanê kurdî nadirhêt naçînê. Zor can e, zor can e kak Mihemed bo çûna te gehişt. Kak Mihemed behsê hindî diketin yanî li devera gelek cî dibîtin wêrê zimanê wa yê ku pê tête xwendin û nivîsîn soranî ye. Yanî vêjtin vê gavê wekî badînî li ser hatiye sepandin ku di kertê perwerdê de badînî bête xwendin ew bi xwe di esas de ciheke soranî ye. Em bêjîn çi ew devere bara pitir goran û em bêjîn ew eşîrete wisa ne ku Lehca wana jî wekû ya soraniya teqrîben e çîtin. Bîştin kar tê kirina xwe nabîtin di wextekî de ku ev devere bête em bêjîn mehrûmkirin şindek heqên xwe yên esasî wekû zimanê daykî yê wan a. Belê. Rastî ev e arîşeka mezin e, çareserkirina vî li dîv dîv têgehêt evroke gelek afsanahî ye çunku têgehêt evroke mafê Mafê derbirînê, mafê xweniwandinê, mafê gelek tişta dete hemî kesa. Baş e tu çawa nadeye, tu çawa vî mafî nadeye êkî êkî bi zimanê dayika xwe baxivît. Di nahya coxrafî de ew cihe devereka badînî ye. Di nahya zimanî de hetmen soranî ye. Wekû wekû layenê wekî dibêjin kargêrî ew ser bi devera Kirmanciya Serî ve yan bi devera Badênî ve ye. Xelkê wê ne bes soranî soran in jî belku xelkê wê lor in. Bahra pitir lor in yê ji devera lora lora hatîn. Yanî yanî germî bin germiyanê de yê hatîn. Axiftina wa yanî tu neşê bêjî soraniyeka timam e jî ya têkel e. Be ser hindê re boçûna min li dîv têgehê eviro pêdivî ye çi li çi ciha çi tişt çu diyalekt çu lehce neyêne sepandin. Madem li wêrê hez dikin bahira pitir vên diyalekta kirmanciya xarê bixînin. Pêdiviya rêk mişkîle ye? Çi mişkîle nîne, pêdiviya rêk pê bête dan. Zengîniye. Her wisa beramberî wê bo nimûne qeza Mêrgesorê û heta Barzan û heta heta Geliyê Balinda. Ser Hevlêrê ve ye şilayê kargîrî ve. Û Badînî ne. Û Badînî ne hemî bes şilayê kargîrî ve Soranî lazim e bixînin. Ewa jî beramberî van e, ewa jî bêjê hewe divêt Kirmancî bixînin, hewe divêt Soranî bixînin, kîşkî helbijar dirist e, çunka hemî Kurdî ne. Arîşa me bi sepandinê çi cara çareser nabît. Belku dê. Pê hezê çêbît. Bizabit. Arîşe dê master lê êt. Gelek caran ke birader bo bo vê bo vê navbeyna Kirmanciya serî û xarê çunku her du têne bi kar înan nermiyê niwînin wekî dibêjin yan yan nermiyê nîşa den. Bes wextê tu bêjiyê wela lorekî hewramiyekî jî heqê hey ne ne dibijît eve çênabît. Babo ku bo min çêbît vêt bo te jî çêbît vêt bo wî jî çêbît manê ew jî nefsê tiştî ye her kurd e. Heke te evro nehêla dê dê wê gavê mecbûr bî dê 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 bêjî ez dê farsî xînim. Tu neşê bêjiyê ne wê gavê. Ne bila kurdiya hewramî bixînît bila kurdiya lorî bixînît baştir e ji ku farsî bixînît an çî tirkî bixînît an zimanekî dî bixînît. Eve bo eve çarese eve li dîf rêbazê di vê gavê û li dîf têgehê di vê gavê û li dîf çareseriyê di vê gavê vê di vî şiklî bît. Her êk li devera xwe wekî xwe bixînît heta qonaxê te wê dî û bes diyel hindê kar bête kirin bo êkgirtinê. Kar çawa bête kirin wekî berîno kê em gotî sê levelê teyn ji levelekî dest pê bikîn şûr kîn em kar bikîn nebêjîn Me zimanekê girtî divêt û şereyê ku dibikeyn û bi xweşî û bi nexweşî. Şol pê divêt, şol pê divêt. Carekê reîsê dewletekê bo gotî gotî kadê hema hema gelekî naaxivin da hema bêdengî da şol kên. Eve geleka giring e hema bêdengî da şol kên. Heke me şol kir dê çêbît heko çêbo hema ew ewa me divêt. Pê nevêt em gelek bikeyne hewar. Muşkîla me em gelek dibêjîn û em kêm Pêjîn. pê pêjîn, kêm pê dikeyn. Ew an hema em nakeyn. Hema em nakeyn. Me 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 çi heta no ke ne me dezgayek çêkiriye şûl ket. Ne me ne me çend kesek gihandîne êk şûl ken. Ne me cihek rê dayê li cihekî çend kesek kom bin şûl ken. Ne çend keseka bi xwe wa bi xwe. Xwe kom kiriye şol kem. Eve jî ya hey. Hindek cara hikmet rê nade. Belê belê hindek kesin dê xwe kene gor Bes xelk xwe kom diket û şol ket. Û û bîte bi erebî dibêjin bîte emrel waqi. Yanî kev xelk mecbûr e dibêjte hikmet mecbûr e dibêjte dika werin ba bi dibiha dezgahekî veke. Ew jî nîne. Ya ji vê xirabtir ne bes em şol nakên. Me zimanê xwe nevêt. Me zimanê biyanî divin. Em cegera xwe, eyalê xwe hez dikeyn bi zimanê me nexînît. Para deyn. Para deyn. Bes biçît xwendingeheka biyanî, wasta digirî. Dijî hikmete te rawestîn, bes da zimanê me raket, zimanekê biyanî bo me medreseka zimanê biyanî veke da da zarên me. Şereke digel me tête kirin yan me ev şere îna digel xwe. Em ê bi xwe dikeyn. Wextê şer digel me dihate Em ê bo xelkî dikeyn ser xwe. Em ê bo xelkî dikeyn ser xwe û em ê te memnûn. Em ê te memnûn, em parê xwe jî dideyn. Û di wextekî de wextê xelkî bi şer diviya vî tiştî bikin, me li malê dixwe, me xwe fêrî tîpê latînî dikir. Baş e pa ev a çê bûy bo çi hatiye kirin diktor? Yanî Pa ew xebat bo çi hate kirin? Ew şer bo çi hate kirin? Pa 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 boçî me divêt em dewleteka serbexwe çêkin? Boçî me divêt em cuda bin? Her dirist bûyn û bê bê xwîn rêtin û. Hema hema ereba jî digotî hema xwe xwe hisêb ken Iraqî. Bes çi muşkîla bo me çêneken em di hemî tişta deyne hewe. Manê me ji ber sera vî zimanî, me sera vê şaşkiyê, me sera vî şelwalî, me ev hose hemî kir. Baş e evro ke em hema bi sanahî em radibîn desta jê berdeyn. Evê lazim e lazim e xelk bersivê pisyarê ji xwe biket û bersiva xwe bidin. Ka boçî boçî divêt bi zaroyê wî biçin bi îngilîzî dixînin. Bo zanîn bo zanîn ew ê bi kurdî dixînin hemî gava serkeftîtir in, pilê di baştir tînin, ew ê kuliyê di baştir jî têne wergirtin, hemî ew ne ê bi kurdî dixînin. Zor çin. Diktor em dê çîne peywendiya lê piştî vê navbirê em dê vegerêne ve. Gel me bin piştî navbirê em ê digel heweyne. Rûmeta hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane bo temamiyê. Doktor, tête gotin ku heker zimanekê standard hebît dê zaravê badînî yê zerarmend bît. Delîl û belge bo vê çendê çi ye? Tînin ku hosa ye. Zimanê soranî dê xwe sep zaravê soranî dê xwe sepînîtin ser zaravê badînî bi çi tiştî? Vê gavê her cîhetekê her cihekê bilind tu biçî dê bînî çêkiriye em bêjin serokayetî herêmî Kurdistan, serokayetî encûmenî wezîran, parlemanî Kurdistan yanî hemî bi soranî hatiye nivêsan. Heta Gelek cihên dijî de heger em beyne xarê û beyne dam û dezgayên mîrî jî berêveberayetî giştî filan û heta dîmayê. Yanî dê hosa zaravê badînî zararmend bît fi'len yan jî boçî kesek nebûye ku bêjîtin navê me jî yan hindek pîtêt me jî bikene tê de em sehkênê tiştekê girtî wextê te vê te nevêt serokayetî herêmî Kurdistan bît yan serokayetî filan tişt bîtin Û heta dîmayê heta wekî me gotî bête nava dezgayên adî jî de te vê te nevê zimanê standard bo soranî û xilas te hema desta lê berde û rabe. Û xedre zerar em bijîn li badîniya te bû. Belê. Rastî mesela zimanî ziman li dîf pêdiviyatiyê ye yanî ziman xwe li mirovî nagirît. Wextê pêdiviyatî hebît, pêdivê te tiştê hazir hebît. Wextê emrulwaqi çêbû te vê te nevêt ew e. Wextê tu noke programekî pêşkêş key, tu pêdivî bi zaraweyekê boy beramber êka îngilîzî an êka erebî. Eger ber sîngê te êka hazir hebît ya ya kîş lehcê bît tu dê wergirî. Tu xwe nagirî heta êk bo te çêdiket. An tu çi hîviya ji kesê nakî heta êk bo te çêdiket. Çi heye li ber destê te, çi vi dest te dikevî tu dê wê Wî kar înî xilas. Me çi hazir kiriye? Em gelek dibêjin badînî dê dê soranî zal bîte li ser dê soranî rast e. Çunku soraniyê şûr dikin. Ewa pitir bi xwe kiriye, ewa xwe pitir li zara bi xwe kiriye. Ewa ne bes ya kirî, ew noke jî yê dikin. Ne me kiriye û ne em dikeyn û ne me divêt bikeyn. Bes me yê axiftî. Bes em taxivîn. Kewate kes bo me naket. Kes naêt bêşte me babo ser xatira hindî hîn xweş mirovin em diçîn Lenden zimanê xelkê Duhokê belav kên. Kes we naket. Bes ew ê bi xwe kirî ew ê. Ew ya ew herîk bi xwe diket. Me bi xwe çi kiriye? Me ferheng çêkirîne? Ne. Me komîte zimanî çêkirîne? Ne. Ev gazinde bû kê ye diktor? Bo me xira ye. Pile êk. Bo pile êk bo bo bispora ye wekî min. Zor baş. Pile du bo berpirsa ye. Pile sê bo xelkê xelkê bo miletê ye. Bo xelkê cadê ye. Ew bît pile êk xelkê cadê bît. Çunku heke min dît xelkê cadê heza fêrbûnê ya hey pisyara min diket. Yan bêdeng bû ser filan tiştê yanî yê razî ye. Çi pê nevêt. Heger xelk pisyar neket, nevêt, ez tedayî jî bi demê wernegirî. Ê baş e ez dê dê çi wel min ket ez biçim êkê dî jî qane kem û ez û ew xwe bikeyne êk an çarê dê qane kem û gropekê çêkeyn û kar bikeyn. Muşkile ev heye. Muşkile ez mamosta me vê gavê li zankoyê. Ez çime dersê de ez ez qutabî bi tehdayî tîn dersê bo dibêjim. Bo nimûne wextê wextê rejêma berê de ez li Dêrelokê mamosta bûm. Qotabiya bilekis, qotabiya wextê dît min ders nîne ez ê ji derve da ên min girin seyda were bo me du tişta bêje. Ba çi bêjim baba hema tu çi dibêjî? Hema çi bêjî bêje. Ber xwe bide ciyawaziyê. Eve eve di wexteke tu şûl kê, hingê me şûl kê. Yanî bawer bike hind wext jî neçûye ku em bêjîn kartê yanî wextekê çûyî vê dosa yanî eve cenabê te bêjî te di emrê te de bila berî berî sîh sala bîten ev tişte. Yanî çi çêbû heta me wisa xwe ji bîr kir erê zaravê badînî lawazî tê de zaravê badînî neyê zengîn e zaravê badînî jêderên hosayî ne çê çimku tête gotin jî yanî dibîtin li serdemên berê Zaravê Badînî gelekê zal bîtin il ser hemî zaravên diyên em bêjîn kurdî û vê gavê jî it em bêjîn paş ve çûnê de ye. Şilayê rêzimanî ve, şilayê zanistî ve, it it astê rêzimanê de û di astê Zanistî de. Peyvan de, zanistê peyvan de û di astê dengan jî de zengîntirîn diyalekta kurdî diyalekta badînî ye. Kirmanciya serî ye û ji kirmanciya serî jî badînî ye. Carekê biraderekî kenalekê televîzyonê ev pirsiyare ji min kir. Gotî erê tu dibînî kîj diyalekta kurdî ya baştir e bo ku heke bibîte esasê standartiyê. Min gotê badînî. Berê xwe da min kire kenî. Mişkîla me çi ye? Mişkîla me herêkê ji me xwe danît. Hema her ew. Ew hemî tiştî dizanît. Noke heger vê gavê min û te arîşek hebî li ser peyveka erebî. Em dê domahîkê çi keyn? Herêk ji me dê boçûna xwe bêjî. Eger em negeştîne çareseriyekê, em dê bêjîn ka em diçîne dev bisporekê zimanê erebî. Ew ka çi dibêjte me, em dê em dê wergirîn. Erê em bo kurdiyê we dikeyn, erê em bo kurdiyê vî karî dikeyn, em bo kurdiyê vî karî nakeyn. Bo kurdiyê ew ê bi sporê zimanê kurdî em boçûna wî an dumahîkê werdigirîn an jî em nawergirîn. Em nawergirîn. Îca teb'en karek wextê bi vî şiklî bête kirin helbet dê encamê wî jî bi vî rengî bin. Bo zanîn, wekî berî nûke jî min gotî, şilayê rêzmanî ve, şilayê peyva ve, şilayê denga ve zengîntirîn diyalekta kurdî badînî ye. Boçî badînî ye? Badînî çunku dikevî te tu çê bêjî nîveka diyalektê kurdî hemiya. Ya li nîvekê. Mifayê ji hemî diyalekta wergirtî. Şilayê şilayê peyva ve, peyvê xwe yê tu wergirtî niyê di kirmanciya serî. Ew ew peyvêt ney ê di kirmanciya serî de, peyvêt kirmanciya xarê yê tu wergirtîn yê dikirîne zarawe, yê dikirîne musteleh. Ev di ilmî de yanî çunku her her zanistekî zarawê xwe yê teyn, mustelehatê xwe yê teyn. Teb'en zarawe vica hîr dibin, gelek hîr dibin. Tu pêdivî gelek peyvayî. Ev ê peyvê tu wergirtîn, hindek peyvê ji kirmanciya xarê wergirtîn, hindekê ji kirmanciya serî wer, heta hindekê ji lorî wergirtîn, hindekê ji hewramî wergirtîn. Hemî yê dikirîna mustalahat û yê dikarînayîn bo xwe. Ev hemî zengînî ye. Tu were şilayê rêzimanê ve. Şilayê rêzimanê ve mezbîtirîn rêzimana diyalektê kurdî heta vê gavê ya diyalekta kirmanciya serî ye, teb'en ji kirmanciya serî ya badînî ye. Yanî heta em noke gelek cara dibêjin ya Cizîra Bota mezbîttir e. Nexêr ya ya vê Duhokê gelek mezbîttir e ji ya Cizîra Bota. Ji layê rêzimanî ve. Gelek babetê ti rêzimanê fît wekû yasayê tê de hîn. Wekû yasayê tê de hîn. Eger hemiyê jî belav nebin hindek cihayê dimayîn. Berê xwe bide yasayek me yê hey meselen li akirê tête bi kar înan. Meselen dibêjît ez nîme em nîne. Em dibêjin em nî nîn. Belê. Ew dibêjin em nîne. Berê xwe bide ew em nîneya wa fît li dîf yasaya rêzimanî ye. Ya ma ye li wêrê. Heke subayî me fêt em ya em rêzmaneka girtî çêkên hema dê wê înîn keyne standart û xilas. Ev ev babete dê wê înîn. Babetekê dî Ya dî dê înîn. yê li nav yê li nav Êzidiya mayî, babetekê dî yê li Sêmêlê mayî, babetekê dî yê li Cizîrê mayî, babetekê dî yê li yê li yê li nav Lorî mayî. Dê înî wê wê jî keye di nav de dumahîkê. Dê zimanek bo te derkevî tê standart. Kes neşêt bêjît yê min e û kes neşêt bijî bêjît ez ê mexdûr bûyim tê de. Zor can. Doktor, yanî em bijîn xirabiya nav xelkî da balave bûyî vîtin bîtin evrûke bara mezin bikevîte ser milên ragihandinê. Çimku dibîtin her êkê ji me taybet ya bînraw û bîsraw yanî her êkê ji me wekî xwe gotiye, wekî xwe bo xelkekê diyar kiriye û ron kiriye. Baş e, ev e gunehek nîne derheqa zimanê kurdî de tête kirin. Ez dê li vêrê tiştekî bêjim, yê bi rex min ve dê tiştekî dî bijît. Heqîqet, xelk belku gazindê li wê çendê li me bike dibîjtin hema her hîn in vî vî zimanî yan vî zaravî kêm dikin yan li ber me berze dikin. Ser çi binema em ho dikeyne yanî em kî dê bêjîte me raweste kî dê bêjîte me vîtin hewe tiştek hebît yê êk girtî bîtin heker hind êk girtî jî nebît her pîşek nêzîkî êk bît yanî tu dê guhê xwe de neşreka deng û basa il il TVyekê televîzyonekê tiştekê taxvî dê bêjî badînî ye dê guhê xwe de min dibêjî kake ev în çend lêk dîrin ew ê li cihekê tu ê li cihekê dî û em her dûk jî dibêjin em badînî ne. Belê. Rastî li vêrê vêrê arîşeka mezin e û zivrî te bo wê axiftina me gotî eva me em hesta hesta neteweyî nadeyîne pêş û ew kar bikîn. Çawa? Noke heger ez pisyar kem erê li vî kenalê hewe eger bêjerekê baş hîn pê bihesên bajêrê Dihokê heyîn xwe nagehînê helbet hîn dê mihalêken xwe bigehînê. Rast. Û ne bes hîn, hemî kenalê dê jî herêk dê mihalêke zîtir xwe bigehîn tê bikêşte dev xwe. Heger xwe tiştekê zêdetir jî da. Da mifayê jî hemî rêka da mifayê şiyanê tu wergirît. Erê pisyar baş e. Kîş kenalê kurdî, kîş buwarê ragihandinê yê kurdî ne şert e li kenalê televîzyonê bin. Rojnama, hera heta di Govara, radye, kîş kenalî, kîş kenalî. Êk damezarandiye li dev xwe bo zimanî. Ji ber zimanî, êkê xwedan şiyan kêşaye dev xwe ji ber zimanî da da zimanekê baş bax manê kenal axiftinê, kenalê ragihandinê çi yê yê dîtinê bît, çi yê guhdanê bît, çi yê xwendinê bît hemî ziman e. Mane? Belê ekîd. Mane mane vit ew bulîka berî ez bêjerî peyda kem. Ez zimanzanekî peyda kem. Zimanzanekî xwedan şiyan da ew tiştê ez dibêjim her çi nebît yê baş bît. Ez dibêjim çu kenala ev şûle nekiriye eger hebît jî wekî dibêjim bi erebî sutfeyê çêbûyî. Yanî sutfe zimanzanekê ketiye tûy biwarê de heger ne wan wan îna ye. Ne wan îna ye wekî dibêjin Damezrî ku zimanzan e. Qest wekû zimanzan an xwedan şiyan e kêşa ye kesb kiriye û pare daye heta heta kêşa ye dev xwe ne. Hema yê hatî şûlek bo şûlekî dî hatî zimanê jî dizanî baş e xêr ela xêr. Ev e ew. Ew jî çi ne? Erê rojekê Van kenala gotiye bisporekî, gotiye pişkeka zimanê kurdî, gotiye seydayekî, erê zehmet nebî tu xwebexş tu dê şey Harî meke. Tu dê şey ê bo me bo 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 hevalêt me du kelîma axivî. Hema rêkekî bo me bidane. Hema babo heftiyê carekê an babo heftiyê ne heyvê carekê were û gotiye ne para bidene min paşî. Nîne tu hema ev tişte negotiye. Kesê negotiye û kes xwe lê nakete xudan û ev as nûke dibêjim jî nûke hindekê bi min dikene kenê bît. Yê dibêjî tê ma ne ev tişte lawtir dizanî. Muşkîla me ev heye. Muşkîla me her êk dibêjît ez xirab baştir dizanim. Bes bîtin gelekî ji me gazindê ji pê çendî jî bikin yanî bêjîtin bira manê Eva dezgahên ragihandinê jî ser rêveberiyekê ve ne û rêveberiya hikûmî ser periştiya xireka diketin û viya ba ew bira ba ma şûlê min çi ye ez vê çendê bikem yan bo çî ew narabîtin bêjtevî filan dezga tu yê xeletiyekê dikey tu hosa neaxive vêtin hosa baxivî yanî heqet her êkî madem rêveberiya xwe bîtin gazinda şindê jî rabêt yanî êkî wekî min bêjtin bira ew rêveberiya li wêrê ma Te çi elaqe pê ve? Rast bêjî, ez xwe ez vê axiftinê bo rêveberiya dibêjim. Ez bi wa dibêjim ew ê biryar destê wa de, ew ê ew ê kadirî bo tînin, ew ê kadirî kom dikin. Yani ez bo bo bêjerekê bo bêjerekî yan bo bo nivîserekî yan bo kesekê wekî dibêjim kar diket li dezgayekî yan kenalekî ez bo ez bo îna çi destê wî de nîne. Ez bo wa dibêjim ev ê diçin li hemî tişta digerin bes li zimanî nagerin. Hemî tişta digerin. Li hunermenda digerin. Li bêjera digerin. Li dîkora digerin. Li her tiştekî her tiştekî bîne hizira xwe li kamîra digerin, li mayka digerin, li hemî tişta digerin. Ma ne? Ekîd. Bes li ziman zana nagerin. Kewate ne ya giring e, di paşxana me de, di backgroundê me de ziman bo me neyê giring e. Hekeyê giring ba em bêy em hest pê bikeyn, bêy em bizanîn em da lê gerîn. Zor. Doktor ez dê tewerê dîmayê digel cenabê te behs kem ew jî xandin û xandingeh in. Me li destpêka xandinê em bêjîn hebû ziman û xandin erebî bû. Pîş pîşe me hewl da me kire kurdî. Ev e qonaxek çû. Li wê kurdiyê jî me hewl da em lêk cudakirinekê çêkin. Yanî badînî li vî rexî, soranî li vî rexî ev e te vê te nevêt şiyan pê divên, wext pê divêtin, mesref pê divêtin û zehmet û heta dîmayê pê divêtin. Heger me di heman dem de bo zaravî jî bo zimanî jî tiştekê wisa kiriba, yanî tiştek mustehîl e yan jî tişteke hîç mustehîliya xwe pê ve nevêtin û ev e tête kirin lê me xwe di xwendinê jî de ev e nekir û ev e esas e. Yanî çimku tu dê kesanekî perwerde key ser hindek tişta wextê valatiyeka zimanî tê de bît ew perwerde dê çi lê hêtin. Rastî ew ew a rîşeka gelek master e. Ez gelek cara pertûkêt zarokêt xwe yan yêt qutabiya dînim. Vêca qonaxê cêk cida. Rastî a rîşeka mezin mezin a tê de hey. Têgehêt zanistî Ji ber zimanekî bêserûber, zimanî hindî xeletiyê tê de heyn, gelek cara tu tu têgehê zanistî bil'ekis tê digihî. Yan dê bêjiya mamostayekî dê bêjiyê erê mamosta ev e çi dibêjît? Dê xînît, dê bêjît wela wextê min hîngê xwendî bi îngilîzî li kuliyê yan li erebî wextê min kitêba erebî de xwendî ev e ev ev wataye bû. Ewa kurdî nizanît. Çunku tê nagihî, çunku hindiya bêserûber e, hindî xeletiyê tê de heye. Û zimanê wî ye jî. Baş e ew ew qutabiyê hejar, ew ê feqîr, ew dê çawa tê gihît? Vanê ew jêderê wî nîne, noke jêderê wî jî kurdî ye. Heger heger şêt jêderekî bi kar bînît yan heke bi kar bînît, were qutabiyên me vê gavê ema kitêbê bixînin baş e. Baş e, ew kitêb wisa ye bêse ew dê çawa zanistî wergirî? Ji ber hindê berê xwe bidê. Gelek cara ez ez têgehê di zanistî li dev hindeka bilhekis bînim û yê û yanî hind piştrastî dê bêşte te çunku di kitêba wî de wisa jê tê te fihêmkirin yan wisa jê tê te têgihiştin. Zimanê wê xeletiya zimanî ewa tê de têgehê bil'ekis kirî. Ew têgehê zanistiyê bil'ekis kirî. Ew jî wisa tê digihît. Ev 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 ja ev ev karîgeriyê li ser paşerojê dike, ser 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 hemî tişta dike. Bi vê xeletiyê ve heger em şiyabayên kulîja jî bikeyne kurdî baştir bû yan hema kulîja wisa bin destê xwe nekeyne? Hema vê gavê heke bi vî rengî bît kulîje bila bila bi îngilîzî bin. Bila wekî xwe bin. Em memnûn. Bila bi erebî bin em memnûn. Çunku heke bi vî rengî bît têgehê di zanistî hemî xelet li dev xelkî yan ne hemî. Çunku bahra pitir di baş in bes bes heta mirov êkî sadê jî têgehekê zanistî tu xelet wergirî gelek muşkîleka mezin e. Gelek muşkîleka mezin e çunku ew bît ew jî dê çî tê êkê dî fêr ket û ew dê êkê dî fêr ket û yanî em dê em dê xelet dinyayê gehîn. Em dê xelet dinyayê gehîn baş e ev e arîşe yan ne arîşe ye ev arîşeyeka gelek mezin e. Îsen çareserî ew e giringiyeka gelek mezin va pertûka bête dan. Di wextê xwe de bîra min tê mil mil ez mamostayê navincî û dua navincî yan yan amadeyî bûm. Sîstemek hebû mamostaya her du mahîka salekê têbîniyê xwe li ser kitêbê dinivîsîn. Ew ew kitêba ew wê salê daye Menhec. Menhec. Ew ê ew ê salê daye qutabiyet xwe yan yan fêrkarêt xwe. Têbîniyet xwe ser nivêsîn. Meselen eger xeletiyet çapê tê de ban, eger tê derbirînek neya mefhûm ban, xelk zî zî tê negehişt ba, eger şaşiyeka zanistî tê de heba, heta domahî ke ev têbîniyet nivêsîn vêca tu tesewir bike her mamostayek têbîniya binvêsît û salê xirê. Yanî dê bo te têbîniya çend wird, çend hîr û çend ciwan dê nivêsît û hemî firê dikirin dezgayek hebû, rêveberiyek hebû li perwerdê hemî bo wê diçûn û wê perwerdê bo wezaretê firê dikirin her sal, her sal. Pê ez nizanim kano ke ev ev rêveberiye heye an nîne a ger hebît baş e, baş e boçî ev hemî arêşe çareser nabin? Boçî sal bo salê di berê xwe de yê nefsê tiştî ye an xirabtir e? Zor can e. Doktor dayê min berev dîmohekê ve çû min vî ez pitir gel cenabê te miheqet çimku babeteke pizira min gelekê giring e lê heker cenabê te peyveka dîmohekê hebît tu şey kerem key. Xwedê peyva min a dîmohekê ew e ez dibêjim çi şûl bi zorî çênabin. Çi şûl bi zorî çênabin şûa jî ziman. Eger me zimanê xwe bivêt Xwedê zimanê girtî bi sanahî çê dê çêbît, Xwedê zimanê me ji zimanê dinyayê gelek zimanê dinyayê pêşketîtir e, ji zimanê îngilîzî pêşketîtir e. Bît hindekî bi min bike nekenî. Beş layê zanistî ve zimanê kurdî gelekî ji zimanê îngilîzî ku zimanê cîhanê ye, zimanê dinyayê ye pêşketîtir e, zanistîtir e, ilmîtir e, yasayîtir e. Bes eger me viyan bo nebît, dinya hemî bo me bînît em neşên kar bîn. Belê. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûk heya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em bişên Pîçek xizmeta hewe bikeyne di xelekên dahatî jî da, heta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin, bi xatira we.